Belê di çarçovê vê in-house grafîkê de temaşevanê ja yanî bi we beylî bû ku Dadgeha Bilinda Federalî pêwîst bû yasayî bû bête derkirin. Her li gor yasayî pêwîst bû hemû endamên wê bi serokên wê niha hatibane xanenişînkirin, desteyekê din bû hatiba dirustkirin. Helbete Dadgeha Bilinda Federalî bi taybetî li sala derbasbûyî zortirîn biryarên wê li dijî Herêma Kurdistanê qewara wê ya destûrî derçûne û li dijî Sunniyan jî derçûne. Heta vê gavê jî hîç biryareke wê ji aliyê bi taybetî jî pêkhata Şian ve çarçova hevbendiyê ve nehatiye redkirin demekê de cihê serinc ye taybetî bo Kurdan û bo Sunniyan. Gelo ev dadgehe bû? Heta vê gavê bi vî awayî teamulê digel Herêma Kurdistanê dike tu ew serinca li ser vê dadgehê bêguman li ser astê nêvdewletî jî serinc li ser yasayîbûn û destûrîbûna dadgehê heye. Doktor Rêber Husên şarezayê yasayî û destûrî ye û li Duhokê digel me ye. Doktor dema te baş be. Êdî te dît yanî ev Dadgeha Bilinda Federalî di çarçovê yasayê demkê bi rêvebirina dewletê hatike dirustkirin, pêwîst bû li gor madê 92 ya destûrê Iraqê ev yasayeke nû bi vê dadgehê bête dirustkirin, serûşnî heykelê vê dadgehê bête darêtin. Lê heta vê gavê jî digel be çi nehatiye kirin. Serinc li ser karê dadgehê heye. Serinca te gelo? Belê dest xweş. Bi rastî ew wek raporta xwe de amaje pê day. Ev dadgehe, Dadgeha Balaya Federalî li Iraqê ku li sala 2005 hatiye damezrandin, em bijîn bi ser û binê dixwe ve dadgeheka ne destûrî bûye. Ev ne bes tenê boçûna min e wek şarezayek di warê yasayê de yan jî ka hindek boçûna ye nexêr. Hemû şarezayên yasayî yên destûrî, şarezayên di warên dîn yasayê de, Serok Henêt rêkeftinek ku damezrandina Dadgeha Bala Federalî sala 2005 damezrandineka ne dirust bûye. Em vê axiftinê dibêjin dîfinde belgeyê yasayê ne bi tenê boçûna me. Ev belgeyek ez mecal hebît ez bi we ron kim. Belgeyekê heke wekî we amaje pê day belê. Ev dadgehe hatiye damezrandin sala 2005 li dîf yasayekê bijne yasaya merhela întîqalî we amaje pê day ya veguhastî. Ev yasaya Eva veguhastî, eva merhela întîqalî nemaye, ya hatî helweşandin li dîf malê 130 li destûra Iraqê de. Felvirê bi rastî tiştekî zor seyr e, me yasayeka hey, me dadgeheka hey, hindek biryarê gelek mezin e dayîn ser astê Iraqê de, gelek arîşeyê peyda kirin ser astê Iraqê de, keçî ev dadgehe bi xwe binyatê binyadekê batil e. Çunkî ev yasaya, ev dadgehe ser hatiye damezrandin nemaye, ya hatî helweşandin li dîf destûra Iraqê li sala 2005 ê. Felvirê em rastî em pisyar dikin, aya bi çi heq, bi çi Rêkarên yasayî ev dadgehe karê xwe diketin û biryara derêxîtin. Çunkî eslen em bêjin bi erebî ma bunî alel batilî fehuwe batil, her tiştekî ser batilî ava bûyî batil e. Fe ev dadgehe yê ava bûyî ser ser yasayeka helweşiyayî. Fe ev dadgehe jî pêdivî ye dadgeheka batil bîtin û ne a destûrî û ne a şer'î ye. Belê bo heta niha jî li Parlamenê Iraqê îradeyeke wisa siyasî ya pêş nebûye li gor destûrî teamul gel vê pirsa hestiyar bête kirin. Bêguman ev e xwesteka serkirdayetiya siyasî ya Kurdistanê bûye. Doktor. Heta di yekê ji binema û xalên pêkînana hikûmeta niha ya Iraqê Kurdan pêgirî ser hindekî ye pêwîste yasa bête serrastkirin ya evê bêguman Dadgeha Federalî. Lê bo heta niha nayête serrastkirin. Belê tebîî bi ji berjewendiyê hindek layan a evên ku nûke li Iraqê de xwe sepandî ser hemî sekterên Iraqê de ji wan ji Dadgeha Bala Federalî. Ekîd ev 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 babeta di berjewenda we de nîne. Çunke ev kes e, ev layanên he, evên nûke desthilatê li Iraqê digirin û xwe sepandî ser hemî bijin desthilatê li Iraqê de. Bi hemî rêka hatin ku îrada xelkê Kurdistanê bişkinin. Bi rêka hêz û leşkerî neşayne, bi rêka bijin bûdcey û mûçeyê neşayne ta nûke Kurdistana xwe ragirtî û miletekê xwe ragire. Lê bi tenê û ev rêke ma li ber dest we ku bi şên pirêkêt yasayî û dadgehê vî şêwe yê batil van biryara derêxin ser Herêma Kurdistanê da ku bi şên vî keyanê Herêma Kurdistanê ev ê hosa geş û seqamgîr ji nav bibin. Tenê vo ev rêke ber bi destê wan maye fe ev rêke bi tenê nûke ek bijin firsaya bûa ji ber hindê ew daymen muhawile dikin vê rêkê de penayê bene ber bo nehêlana Herêma Kurdistanê yan jî kêmkirina çarçovê Herêma Kurdistanê. Belê, heta ser û serindê ye piştî 2017 doktor dema ku Fayiq Zêdan bûye Serokê Civata Bilinda Dadweriyê li Iraqê pêtir givaş bi ser Herêma Kurdistanê zêdetir bûne. Ji ber ku serinc heye ku pêtir evî hemî bêguman navendên dadweriyê li Iraqê qor kirine û ev navende wekû Peymangeha Washington bo Rojhilata Nizîk dibêje ku Dadgeha Federalî li Iraqê weke simboleke taîfegeriyê pênase dike. Bo gelo wisa ye? Ez sed gel vê boçûnê me gel im. Boçî çunkî eke em bêne berî 2017 jî yekemîn bijîn car demê Dadgeha Federalî ya Iraqê ji çarçovê xwe yê yasayî derketî û bêlayeniya xwe ji dest day sala 2010 bû demê destnîşankirina bijîn kutla mezin parlemanî de. Wekî bîra me ehemiyet didin întîxabat û hilbijartinê sala 2010 de bijin layenê Iyad Elawî serkeftin wek wek hilbijartin. Lê vê dadgehê biryareka seyr û semer da bi rastî gotî nexêr ev kutla hilbijartin de bijin faîz bû yan jî pitirî hemiya kursî dest xwe ve ne ew e dê damezrînê di hikûmetê ber ku ew ew di parlemanê de pêk hatî. Ferhengê bela nexweş dest da demê desthilat kir destê Nûrî Malikî de û piştîngê Iraq berev çarçovên şer û wêrankariyê birî. Herwesa piştî du sala 2017 çawa Herêma Kurdistanê piştî biryara serbexûnê day û referandûmê day, Ew em bijin êkser tewecuha vê dadgehê berev layanekê dî ve çû, berev aqarekê dî ve çû. Hindî şiyay hemî biryara nêzîkî şeş ta heft biryara yê deq û deq yê wazih û aşkira bi dijî Herêma Kurdistanê bi dijî maf û azadiyê di vî gelî, dijî qot û mûçe û budceyê di vî gelî derê xistîne. Her çend e lîv hemî pêverê yasayî, lîv hemî pêverê dadgerî li ser astê cîhanê xirekê, lîv hemî ronakbîr û feylesofa. Armanca serekî ya her dadgehekê, armanca wê ew e seqamgîriyê peyda bike di komelgehê de, di welatê de, seqamgîriya siyasî, ya aborî, ya civakî. Belku heke em berê xwe bidene biryarê Dadgeha Federalî ji roja êkê heta nû ke hemî bûyîne eger têkdana wez'ê siyasî, têkdana layenê civakî û aborî û siyasî yê yê Iraqê û Herêma Kurdistanê. Fe bi rastî ev e nebûye dadgeh, ev e bûye cihê mezintirkirin û xirabkirina barê Iraqê bi taybetî wî Herêma Kurdistanê. Belê bû cidî foks ser Herêma Kurdistanê li 2022 an jî yasaya naftoxazê ku li 2007 li Parlemanê Kurdistanê der çûbû ji aliyê vê dadgehê hate hilweşandin. 2023 an diktor Parlemanê Kurdistanê hate hilweşandin. Civatên parêzgehan hate hilweşandin. Bêguman komeke babet û pirsên din. Niha jî mijara hilbijartinan e. Yasaya hilbijartinan ev e 11 rûniştin bû vê yasayê kirin bê encam bûn her paş dixe. Aliyên peywendîdar dibêjin, ew dixwazin formeke yasayî bidine vê yekê heta metirsiyeke cidî bo ser qewara destûrî ya Herêma Kurdistanê jî dirûst bike bû. Belê. Rastî berî ez bersivê bidem ez amaje dam wê çendê ku ennehu bi hîç şêweyekî lîv destûra Iraqê jî û lîv yasaya Dadgeha Federalî eva batil jî me behs kirî. Hîç selahiyet û desthilat Dadgeha Federalî nîne bi lexwekirin ya bi helweşandina yasayeka herêmê. Tenê wê mafê hey Biryarê ser bidet ku ev e niha destûrî ye ema helweşandina yasayê ya her yasayeka li Herêma Kurdistanê derkevîtet ew tabiî an dibêjin ew ew layenê peywendîdar bi çendê Encûmenê Nûneranê Iraqê ye herwesa Parlemanê Kurdistanê ye. Fe bi rastî di vê de jî serpêçkariyeka waziha heye ji layê destûr ji layê Dadgeha Balaya Federalî ve ser vê çendê. Û ya aşkira ye zorê aşkira ye ku Herêma Kurdistanê piştî Hewlên serbexwebûnê, çi serbexwebûna aborî bî, çi serbexwebûna siyasî bî dît dayîn 2017 û berî hingî jî ev çende ekîd bi dilê desthilatdarê di Bexda nebûye. Hemî gava desthilatdarê di Bexda mêjû Iraqê de em eke em seyr bikin û seh keynê dibînin her demê hêz ketîne, mihawle kiriye vî keyanî ji nav biben û mafên Kurda tepeser bikin û her wiha divêt em wek ku bijin kar kerê di wa bîn di Iraqê de û piştevanê di xeletê de bîn. Lê çînkî Herêma Kurdistanê biryara xwe wa cuda heye, desthilata xwe wa cuda heye, hez ket bi şêweyeke dîtir hukimranî bike di Iraqê û Kurdistanê de. Vê seqamgîriya li Iraqê li Kurdistanê heye ya aborî û siyasî li ser Iraqê hemî bi ev di encamê de ev e ne di berjewendiya de wa de ye. Feş bihendê ev vê ku bijin mihareba Herêma Kurdistanê dike. Belê, spas birêz Doktor Rêber Husên, şarazeyê yasayê li Dihokê.